Guhdarên hêvî silav û rêz, ez Xîtam Yûsif Bûere me bi mijareka nû de di koşeya Tiknoşiyan. Û di xeleka me ya îro de em ê biaxivin ser sedema ku îşara şebeka înternetê yan jê Wi-Fi diçe dema mirov li ser kar dike. Guhdarên delal birêz Alan Hisên wê bersiva me bidê û çend şîreta bêje li ser rêya ku şebeka Wi-Fi baştir be. Dembaş guhdarên Radya Hêvî. Belê destpêkê silav û rêz. Pêşiya her tiştî em ê hindek zanyarîn bizanin li ser wa sindoqê li hundirê malên me yan li cihê karê me û ji wa re jî dibêjin router. Belê torê înternetê jî ji layên mizewitê xizmeta înternetê derbas dibe û ew mizewit jî hizmê beyanata rêdike bi şeklê îşareta li hundirê kebla de diçe. Ew jî îşaretên dewî ne yan yek mehwer e heta ku bigehe malên me yan cihê înternet ku lê hebe. Em nikarin bi şeklekî mubaşir teamulê li van îşareta bikin. Divê me cîhazek hebe heta ku van îşareta ji me re bide xuyakirin û bikite beyanat ku em karibin tiştekî jê fêm bikin. Ew cîhaze jî jê re dibêje modem û piştî vî cîhazî dora cîhazekî dî tê jê re dibêje router heta ku van beyanata bike li silkî û lasilkî. Û şebeka ku router dide em gelek jê re dibêjin Wi-Fi û riya routerê tu karî gotinekî serî deyne li ser wê şebekê ku kesek nikare bikeve li hundirê wê heta ku wê gotinê nedeyne. Belê baş e, çima gelek caran îşara şebeka routerê diçe Dema ku em kar dikin li ser. We heye dîwar piçekî şebeka Wi-Fi ya me kêm dike yan îşareta telîfonê yan tiştên kehrebê weke microwave û tiştên dî yan sebeba wê teşwîşa şebekeyên dora Wi-Fi ya me şebeka me jî kêm dibe heta ku nahêle enternêt piçekî baş bimîne. Sebeba herî mezin ew e ku teşwîşa şebekeyên nêzîkî me tesîrê ya me dike yan ji dîrbûna me ji şebekê û li vê derê ez ê çend şîretên baş ji we re bêjim da ku zanibin çawa şebeka Wi-Fi ya we baştir bibe. Belê tu karî cîhazekî ku şebekê xurttir bike tu bikirî û ew cîhaz îşara kêm digire û dîsa rê dike bi şeklekî baştir. Ev cîhaz gelek baş e ji ber şebeka mal yan şerîkatên erdê wê gelekî fireh bibe. A baş cîhazê me yê ku înternetê dikişîne li cihekî bilind bimîne û nêzîkî çi şebekê dî nebe wekî şebekên dî yan ji yan jî şebekê televîzyonê yan burcê mobayla û divê cihekî ku em bihêlin cihekî fireh û dîrî dîwarên bilind nebe. Heger laptopê te yan telefona te girêdayî be bi înternetê bes tiştek navebe pisyar bike ji mizewidê înternetê heger mişkilekek şerîkê de hebe yan tekîd ke hindek beramij û vîdyo vedike bûye sedem heta ku giran bûye û venabe û gelek spas bo we jî. Guhdarên hêja em gihan dawiya koşeya xwe û heta xelekeka din hûn bimînin di xweşiyê de.